Xebat Mihemed endamê Komîteya Siyasî ya Partiya El Wehdê û di heman demê de endamê Desteya Seroketiya Mesedê ye, Meclisa Sûriya Demokratîk ji Dêrikê li gel min e. Kek Xebat dema te xweş be bi xêr hatî. Tu zanî kek Xebat her kes dixwaze vê yekê bizanibe. Nakokiyên cidî di navbera we û Şamê de çi ne? Yanî hûn li ser çi li hev dikin, li ser çi li hev nakin? Spas kak Dilbixwîn, êvara we bi xêr, şuşte û temaşavanên Rûdawê. Em lev dikin mebdeîyen li ser îtîfaqa dehê Adarê bi xalên xwe ve giştî. Em lev nakin di hûrguliyên wêna de û pêkanîna wan xalan de. Her wiha bi pêkanîna van xala yanî hûrguliyên van xala bi hewceya îradek cedî li cem Şamê hebê, Sultan û di Şamê de ku bikaribe van yanî tecawiza mejiyê dewletek navendî bike heta em bikaribin di tefasîlên dîtirê de kar bikin. Baş e. Yanî hûn bi xwe amade ne hemû rêkeftinên dehê Adarê xal bi xal pêk bînin? Belê û ev yanî ev xala te amaje pê kirî cihê xwe de xal bi xal pêk wer. Niha terkîz li ser xal na rêkeftina dehê Adarê ya di navbera birêz Ehmed Şerê û General Mezlûm Ebdê de terkîz li ser xal na tê kirin. Hin xal na didin pêşiya xal na ji wan. Niha xala demca hêzên leşkerî û emnî xalan çara ye ji ji rêkeftinê. Niha xala pêşe pêşî ya yekemîn di di rêkeftinê de dibêje ku divê hevbeşiya Sûriya bi tevayî di avakirina Sûriya nû de hebe. Ewna tecawiz hatiye yan tecawiza wî nehatiye kirin. Di do tecawiza mafê Kurd ê destûrî hatiye kirin di elana destûrî ya Sulta Şamê elan kirî ev têde tune bû. Bi hewce ne bi yanî gor yanî karê ku dibê jî ev gavên ku hatîn avêtin piştî heştê meha dozdeha rûxandina rejîma Bees gavên ji aliyê Sulta de hatîn avêtin gerek lêvegerek jê re çêbibe. Heta ev rêkeftin jî bi cih bibe. Her wiha em wek Sûrî bi tevayî em hewce ne ku bawerî di nav me de vegerê. Gavên hatî avêtin şerxek mezin çêkir ji xeyna 15 salên derbasbûyî ji şerê navxweyî di Sûriyeyê de. Di van çend mehên derbasbûyî de jî ev yanî ev bawerî sultê nekarî vegerînê. Ev hemû ez dibêjim bi hev dûr e. Mirov dikarê bêje ku bi hev re yanî ev xalên yê me behsê kirîn bi hev dûr e gerek pêk werin. Destpêkê destpêkê gereke ev bawerî li cem Sûriye bi tevayî çêbibe bi guhertinek cedî di Sulta Şamê de, di mejiyê Sulta Şamê de. Okey. Hûn li ser çi bêhtir tekez dikin kek Xebat? Li ser otonomiyê, li ser federaliyê, li ser le merkezî, le merkeziya ku hûn bixwazin, le merkeziyeke çawa be bi rastî? Yanî bira xelk vê yekê baş tê bigê. Hûn çi dixwazin? Hûn Sûriyeke çawa dixwazin? Yanî ne veşartî ye ku Sûriya li ser meda bi 14 15 sala hatiye yanî qesmandin. Rêveberiya xweser beşek ji coğrafya Sûriyeyê di bin kontrola wê nade. Rengek ji rengê hewkemê li vir peyda bûye. Her wiha li deverên dîtirê jî bi vî rengî hebû. Heta em bikaribin Sûriya vegerê ku Sûriyek yanî yek Sûriya Di baweriya me de wek hûnandina me ji xîtaba siyasî, wesayîqên siyasî ê partiyên siyasî yê kurdî bin jî her wiha di mesed de jî wek Îtarak Wetenî Sûrî, Sûriya nû divê sîstemek nû tê de peyda bibe di îdara dewletê de. Rengê navendî ê ku berê rejîmê yanî tê de feşilî, Her wiha Sûriya jî yanî Sûrî jî gihandin vê astê, divê xwe nevegerînê. Bi rengek dîtirê. Ew navendiya heyî ya hişk ji di sulta hemû di destê Şamê de bin û di destê paytextê de bin. Sûriya pirreng e. Ev pirrengiya Sûrî yanî giring e ku xelkên Sûriyeyê ew ihsas li cem wana çêbê ku guhertinek cedîd Şamê de çêbû. Baş e, heq hûn ê baş e. Yanî hûn kek xebat yanî baş e. Yanî tê gihîştim ku hûn dibêjin em Sûriyeke ne navendî dixwazin. Yanî hûn bi xwe herêmên xwe îdare bikin ji navendê kesek neyê li Rojavayê Kurdistanê yan jî li navendê Kurd lê dimînin. Nebe berpirs dixwazim vê hinekî baş ji min re yanî wisa hinekî fereh ew bikî. Yanî mesela muhafiz Kurd be, parêzgar Kurd be. Yanî mesela çi be, çawa be? Belê na rengê na navendiyê di dinyayê tevî de yanî ji hevdû cuda ne tu modelek wek yanî wek model hema her tunê modelek heye di dinyayê tevî de tune. Pir reng hene, pir model hene. Sûrî jî dikarin. Sûrî jî yanî piştî veqan sala û asta Sûrî yanî xelkên Sûriyeyê û muxebê Sûrî û partî û hêzên siyasî yê Sûrî ê a ya gihanê de dikarin rengek ji rengê navendiyê peyda bikin gorî Sûriya me bê, gorî Sûriya nû bê. Em çawa dixwazin yanî weke yanî ya ku em dixwazin. Ew tiştên destê Sultan Şamê de ya berê divê were belavkirin li ser rafa li ser muhefazata eqalîma ev xelkên ha muşarekek yanî cedî di hûnandina biryara siyasî de di îdara mawaridên xwe de herweha di hilbijartinên xelkên ku nûnertiya wana bikin çi li ciyê ku ew lê çi li Şamê de. Her wiha divê şirîk bin di Şamê bi xwe de. Yanî rêveberiya deveran, rêveberiya herêman, rêveberiya bajaran divê şirîk bin di rêveberiya Sûrî tevayî de bi giştî de. Navekî wê taybet hebe kek xebat navekî wê ya taybet hebe deverên we yan jî mesela hûn ê niha mesela hûn dibêjin Bakurê Rojhilatê Sûrî hinek dibêjin Rojavayê Kurdistanê. Hûn ê çi navî lê bikin? Yani hûn difikirin çi navî li wê herêmê bikin? Na kak bixwîn ha Rojavayê Kurdistanê herêmên Kurdî yê Sûriyeyê de Cezîrê heta bi Efrînê ev na herêmên Kurdî ne. Dîrokî ev herêm miletê Kurd tê de. Xwedî erd in, xwedî maf in û herwiha divê ev na gor Îtîfaqa Dehê Adarê bi cî were. Cografiya niha Rêveberiya Xweser tê de û di bin kontrola Qesed de navê wê na Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê. Niha xelkên Sûriyeyê bi tevayî ke ku xelkên Reqayê, Dêrê, ev her sê muhefazat Hesekê, Reqa, Dêr dihatin îtîbarkirin di di demê nîzama çûyî de muhefazatên naî yanî tabîra erebî Yanî yê ku ne yanî ne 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 gihane ku bikin wek muhafazatên pêşketî ye. Ev kes ev xelkana wek Sûriya tevayî ji derveyî şirîkatiya biryara siyasî û lewha siyasî ya yanî ya heqîqî de bûn. Her wiha temsîlek Sûrî hebû jê re muzeyef bû yanî ji temsîlê. Ev xelkana ew jî Mebesta wa ji vê ji vê guhertinê û piştgiriyê ji rêveberiyê re û ji Qesedê re ku divê ew jî hebin di Sûriya nû de. Navê muhafiza ku ji cihekî dîtirê were rêveberiya Dêrê bike yan Reqayê bike yan bajarek dîtirê bike. Û herwiha navê bi navek dîtirê hêzên ewleyî derbasî bajara bibin û dîsanê bi yanî bi mejiyê ewleyî îdarek medenî bikin. Ev hemû gerek wext ser derbas bibe. Gerek tev beş di avakirina Sûriya nû de xwe tê de bibînin. Belê. Gelekî spas mala te ava Xebat Mihemed endamê Polîtbîroya Partiya El Wehdê û endamê Desteya Seroketiya Mesedê ji bajarê Dêrikê. Zor spas kek Xebat. Spas mala ava.